Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelî Musulmana wa dîsa meha Remezanê bi ser me de hat. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe kî bigihê meha Remezanê û bi xêra meha Remezanê Xwedê gunhê wî efû neke, Xwedê wî însanî pîs bike. Çunku meha Remezanê meha rehmet û şefqetê ye. Ewelê wê rehmet e, nîvê wê mexfîret e, sona wê jî azadkirina ji agirê cehnemê ye. Di vê mehê de deriyê cenetê têne vekirin, deriyê cehnemê têne girtin û şeytan jî têne girêdan. Ve ji ev meh mehke ozel e, îbadetê tê de jî ozel in. Yek ji îbadetê meha Remezanê terawîh in. Terawîh xasê bi meha Remezanê ve ne. Însanek bêje bê ola ez ê beriya Remezanê ji xwe re terawîha kim, veya ez ê piştî Remezanê ji xwe re terawîha kim, çê nabê. Ev terawîh bi cemaet sunnet in. Lê belê însan karê bi tenê jî bike. Însanekî ku îmkana wî tune bê, nikaribe here camiyê, karê bi tenê jî bike. Ema ku bi cemaet bike, xêra wa bêhtir e. Çunku însan wextê diçe camiyê, bi her gavekî gunehkî wî efû dibe û xêrek jê re tê nivîsandin. Ev heta ku diçe camiyê, ê bi cemaet jî bike, xêra wana bêhtir e. Ema bi tenê jî karê ji xwe re terawîha bike. Vêje wextê wê kengî ye? Wextê wê di neqebêna îşayê û sibehê de ye. Tê li mêja xwe yê îşayê kê, dûv re dikarê terawîhê xwe bike heta kengî? Heta li mêja sibehê. Wextê ku tu di vê arayê de nekê, terawîhê wê şevê artix derbas dibin. Vêce hinek şertê terawîha hene. Mesela yek jê gereke tu niyeta xwe lê bênê. Tê çawa niyeta xwe lê ênê? Wextê ku tu bi tenê bê, tê bê min niyeta ez nimêj bikim du rik'et sinetê terawîh ji Xwedê re Allahu Ekber. Tê ji xwe re du rik'et du rik'et tê 20 rik'et terawîh kê. Demekî wextê ku tu bi tenê bê tê niyeta xwe wilo ênê. Wextê ku tu herê camiyê û tu bezê bi cemaet li mêj kim, tê bê min niyeta ez li mêj bikim du rik'et sinetê terawîh teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Tê bi vî şiklî niyeta xwe lê ênê. Ferqa wê jev çi ye? Di yekê de tu nabê teba îmam, tu di yekê de jî dibê teba îmam. Min niyeta li mêj kim du rik'et sinetê terawîh ji Xwedê re Allahu Ekber. Wextê bi cemaet bê, min niyeta li mêj kim du rik'et sinetê terawîh teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Pêşî tê niyeta xwe lê ênê. Ya di dua gereke tu di rik'et di rik'et bikê. Yanî 20 rik'et in gereke tu do do bikê. Li gora kê? Li gora mezhebê Îmamê Şafiî. Li gorî mezhebê Îmamê Şafiî sinetê terawîha 4 rik'et çênabin. Carna te dî li batiyê mesela li camiyê batiyê çare çar dikin, ew li gora Henîfiya ye. Li gorî mezhebê Henîfî sünnet çare çar jî têne kirin. Ew jî çi dikin ji bo rehetiyê mesela çare çar dikin, aslında di mezhebê Henîfî de jî do do bi xêrtir e. Ama çare çar jî çê dibin. Wextê ku mesela hineke Şafiî her ne mesela cîne ku Henîfî lê hene, wextê ku çare çar bikin, beriya ku dest pê bike teqlîd bike. Yanî bêje bê ola sunnetê xwe terawîha ez ê li gorî Henîfiya kim, dilê xwe dewilo derbas bike, bibe tabi'ê îmam çare çar jî wî çaxî dikarê bike. Lê li gorî mezhebê Şafiî gereke tu do do bike. Û tê çend rik'eta kê? Tê 20 rik'eta kê. 20 rik'eta tê kê ev jî şertê di dua ya. Ya siya gereke piştî li mêja îşayê bê. Mesela însanek hê li mêja xwe eşayê nekiriye û bû wextê eşayê, bê wela ez ê pêşî sunnetê xwe terawîha bikim û ez ê dûv re li mêja xwe îşayê bikim, çênabê. Yek şertê va terawîha gereke te li mêja xwe yê îşayê kiribê. Carna hinek însan çine camiyê, mela li mêja îşayê xilas kiriye, bi dest terawîha kiriye, ew jî dibêje dibêze pêşî terawîhê xwe kim ez ê dûvra li mêja xwe yê îşayê kim, çênabê. Tu çûyî camiyê te meyzan gova li mêja xwe yê îşayê kirina, li wê dê li mêja xwe yê îşayê bike û dûvra bibe tabi'ê wa. Mesela te 16 rik'et mele re kirin, piştî ku wa silav da tu jî çara dî jî bike bixe 20. Yanî gereka ev terawîh piştî li mêja îşayê bin û gereka 20 rik'et bin û gereka niyeta xwe li wa bênê. Çima gotine terawîh? Çunku di her çar rik'eta de te dî wextê ku çar rik'eta dikin muezzin dibe Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber di wir de îstirahetek tê dan ji lo jê re tê gotin terawîh. Her çar rik'eta de hinekî disekinin bêhna xwe diberdin û dûv re dirabin çi dikin terawîhê xwe dewam dikin. Vêce gelê Musulmana di terawîha de en ya önemlî çi ye? Te'dîlî erkan e. Yanî li welatê me em dibînin kîjan mela zû terawîha bike em çi pey wî li mêj dikin. Halbukî yanî ev terawîh sunnet e ku di her rik'etekê de sayfeke Qur'anê bê xwendin. Yanî vêga jî wextê ku em diçine mesela Ka'bê ya em diçine Medîna Munewwer di meha Remezanê de li her du camiya jî bi xetîm li terî dibe xetîm li Qur'anî Kerîm. Yanî di her rik'etekê de sayfekê dixwênê. Ama maalesef li welatê me dibe hema zû ez jê xilas bibim çi dikê hema niyeta xwe lê tênê hê Fatîhe temam nekirî, hê rukû temam nekirî, hê secde temam nekirî çi dikê li mêja xwe xelas dike. Dibe wela camiya me 15 deqa de xilas dike, hinek dibe 20 deqa de, hinek dibe nîv saetê de evêna ne uygun e. Yanî tu du rik'et terawîh bike û bi saxlemî ji wa 20 rik'et terawîha çêtir e. Çünkü yanî ew li mêj çê nabê. Di mezhebê me de gereke însanek wextê ku li mêj kir Fatîha xwe tam bixwêne. Wextê ku çû rukûê di rukûê de bisekine. Wextê ji rukûê rabû gereke bisekine. Di secdê de gereke bisekine. Ji secdê rabû gereke bisekine. Wextê ku hereketê li mêjê tam neke ew li mêj nayê qebûlkirin. Jû li Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe men qama Ramadane îmanen ve ihtisaben dibe kî di meha Ramazanê de rabê îbadet bike, terawîha bike û xalis bo Xwedê bike, xêra xwe ji Xwedê bixwaze, gufire lehu ma teqeddeme min zenbîh. Gunhê wî berê tev tên efûkirin. Yani tu wa terawîha bi saxlemî bike, Xwedê Azze ve Celle wê gunhê te berê teva efû ke. Yani ev li me ji wextê ku gucê te tune bê, wextê gucê te tune bê dikare du rik'eta jî bike. Dikare çar rik'eta jî bike, dikare şeş rik'eta jî bike, dikare heşt rik'eta jî bike. Yani wextê ku heşt rik'eta bi saxlemî bike, çêtir e ku tu ji 20 rik'eta bike. Ama aslê wê çi ye 20 rik'etin. Yani yek wa 20 rik'eta xweşik te'dîlê erkan bike, na wela kîjan mela bi teqwayî xweşkayî dike, mirov berê xwe bide wê camiyê, li wê camiyê ji xwe re wa sunneta bi saxlemî bike, yek nebe wela hem ez ê zû xwe jê xilas kim, xêra wî hew qasî mezin e. Vêca ema wextê ku wa sunneta rezîl bike, yani te'dîl û erkanê wan neyêne cî, wî çaxî ti xêra wî tune sadece rabûn û rûniştina wî jê re heye, na wela bi ser de belkî jî gunehkar bibe. Çima? Çunku nizane çi dibêje. Yani hê Fatîhe xilas nebûyî, diçe rukûê dirabê, diçe secdê, yani tiştekî ji xwe fêm nake, ji ber wilo di terawîha de gereke yek dîqat bike. Yani însanek kare halo jî bike, li mêja îşayê kir, çar rik'et sinetê terawîh kirin, piştî saet kedî çara dî, piştî saet kedî çara dî heta li mêja sibehê karê bîstê xwe temam bike. Ji ber wilo însanê Musulman gereka te'dîlî erkan û mişî te'dîlî erkan bibe, yosa li mêja wî seqet dibe, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî dibe. Ê ku meha Remezanê rabe îbadet bike û xêra xwe ji Xwedê bixwaze gunhî berê tev efû dibin. Vêca gelê misilmana carna hinek dibêjin dibê ev terawîh tune ne. Yanî ev terawîh dûv re derketina pêxemberê me nekirina ew jî îftîrake mezin e. Çunku diya me Ayşe dibêje dibê pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem di meha Remezanê de çû camiyê li pêşa misilmana sinetê terawîha kir. Roja dua jî çû, roja siya jî çû, ema meyzan ku rexbeta însana zehf çêbû, însan zehf hatin, Pêxemberê me roja çara neçû. Dûvre ji sehabiyê xwe re got, ku wela min we dît hûn hatine camiyê, ema ez tirsiyam ku ev limêj li we ferz bibe. Çunkî rexbeta we jê re hebû, ez tirsiyam ku li we ferz bibe, ez hew hatim. Pêxemberê me ew sunet li malê dewam kirin, sehabiya dewam kir, ema hew bi cemaet kirin. Vêje dibê piştî wefata pêxemberê me di zemanê Hezretî Umer de, Hezretî Umer hate camiyê, meyzan ku hinek li vê koşê terawîha dikin, hinek li vê koşê ne, hinek li wê koşê ne, gola vêna nexweş e. Sehabîkek hebû navê Ubeyî binî Ke'b bû. Qur'ana wî zehf xweş bû, Hezretî Umer gote wî sehabî, gote ji wir û pê ve bê îmam û bere musulman tev li pey te va terawîha bikin. Ji Ubeyî binî Ke'b kete pêşiya wa û ev sunetê terawîha li pêşiya wa kirin, ji zemanê Hezretî Umer û heta vêga ev limêj bi cemaet tê kirin, heta Ji wî çaxê heta vî çaxê çi dikirin weke em gotî di her rik'etekê de sayfeke Quranê dixwendin. Ama wextê ku îmkanayekî nebê yek karê di rik'eta peşî de Kafîrûn suresî bixwênê, diya dua de jî Îxlas suresî bixwênê, ama wextê ku karibê Quranê bixwênê li her rik'etekê de sayfekê bixwênê xêra wê bêtir e. Îca dibê ji zemanê Hezretî Umer heta vêga ev li mêj wilo hatiye kirin, ema di vê esrê de hinek însan înkar dikin, dibê na terawîh tune ne, avayê delîlayê di Buxariyê de jî heye, di Muslîmê de jî heye, ema însan hene gotinê pêxemberê me qebûl nakin, Dibê Quran besî me ya. Helbûkî ji Quranê jî fêm nekirine, çunku Xwedê Ezze we Celle dibê bibine tabi'ê min û bibine tabi'ê Resûlê min. Wextê pêxember tiştek ji we re got, gotina pêxember bêne cî. Vêje ev terawîh jî pêxemberê me kirine û di zemanê Hezretî Umer de jî wextê ku Hezretî Umer wa kiriye cemaet jî sehabiya dey nekiriye, sehabiya jî ev sunnet kirine û heta vêga jî îcmaa ummetê ser çêbûye ev terawîh têne kirin, em misilman jî gereke em sunneta pêxemberê me bêne cî, em xwe ji va sunneta mehrûm nekin. Vêca gelek însan vê soriyê jî dipirsin, dibê seyda qezayê me hene, ema ez dixwazim terawîha jî bikim, wê çawa çêbê? Wextê min çûne camiyê, welmêja îşayê kir, Wextê mela rabû terawîha di dilê xwe de bêjin bê 20 rik'et terawîh ser min ferz bê. 20 rik'et 20 rik'et sinetê terawîha li ser min nezir bê, li ser min ferz bê ku ez vêga bikim. Wilo dilê xwe re derbas bike vêya bi devê xwe bêje wî çaxî ew 20 rik'et terawîh li te ferz dibin ji xwe tu mecbûrî bikê îje çi bike ji xwe re wa terawîha bike. Yanî bi vî şiklî jî yanî li gorî mezhebê Şafiî jî tu bi vî şiklî karê çi bikê di terawîhê xwe bikê. Yanî hinek însan tên qezayê xwe dikin erê bere qezayê xwe bikin ema bi qezayê rojekê qeza xilas nabin. Hem yek ji xêra wa sunneta mehrûm dimênê hem jî qezayê xwe yek îstîsmar dike. Yanî di mehê de mesela Tu qezayê rojekê bikê te qezayê mehkê hal kir. Pekî ê 11 meha wê çawa çêbê? Yanî însanê musulman wextê qeza stûyî de hebin gereke qezayê xwe hesaplamîş bikê û bîra nonce weke însanê ku deynê xwe didê gereke çi bikê wa qezayê xwe bi sur'et le temamlamîş bikê. Yoxsa salekê li mêj nake, meha Remezanê ji tê, qezayê mehkê dikê, ê 11 mehê dî li wê dê dimênin, 10 sal bikevine ser hevdî de. Ewa dîsa heft heşt sal qeza dikevine stûyê te de. Demekî gereka tu çi bikê? Gereka tu ji xwe re hesab û kîtabekî bikê, te 11 meha sunet, te 11 meha qezayê xwe nekirine, çiqas dikê hevqas dikê, tê ceh de çikê tê wa qeza bi xizlî bî şekîlde tê temam kê. Yosa bahane olarak wela qezayê mana ez nikarim suneta bikim, ez ê qeza kim, evana ne tiştê îslamî ne. Evana weke ku haşa yek dîn bilîzê. Gereke yek wilo neke, ema yek bêje wela dixwazim terawîha bikim lê hinek qezayê jiyane, bere çi bike, bere bê 20 rekaet sinetê terawîh li ser min nezir bin. Li ser min ferz bin û wê ji xwe re çi bike, wê ji xwe re wa suneta karê bi mele re bike. Ya dua jî hinek jê carna dibê wela ez rokê neçûme terawîha, artıq min yanî xêra wa kêm kir, yanî min bi temametî negirt dev jê diberdê. Halbuki her roj xwe re ya. Yanî te terawîhê îro kirin, te xêra xwe qizinç kir. Te sibey nekir, tu ji wê xêrê mehrûm mayî. Roja siya çûyî, te dîsa xêra xwe zend kir. Roja çara çûyî, te dîsa xêra xwe zend kir. Yanî ev terawîh mehek ne ser heve. Tamam mehekê tê ji xwe re kê, ama te rojekê nekir, xem nake. Te ji xêra wê rojê mehrûm mayî, ama gereke tu xwe ji xêra roja dî mehrûm nehêlê. Ya sinetê terawîha hewqasî xêra wa zehf e, zaten meha Remezanê tu çi bikê, yanî yek bi deha bê di meha Remezanê de yek dibê bi hefsedî. Çünkü meha Remezanê meha Qur'anê ye. Gereke yê qîmetekî özel bidê meha Remezanê. İnsan wextê got meha Remezanê weke min serî de jî got Pêxemberê me aleyhisselam dibe însanê got bi xêra meha Remezanê gunhî wî efû nebê, Xwedê wî însanî pîs bike. Çünkü di meha Remezanê de însanê got destê xwe veke bê ya Rabbî, Xwedê dibe ya ebdê min. Je însan gereka va sunneta bi cî bênê, va terawîha ji xwe re bike, me got çi gereka piştî li mêja îşayê bê, 20 rik'etin û gereka niyeta xwe lê bênê, niyeta wê jî wextê bi tenê li mêj bike, niyeta li mêj kim du rik'a sinetê terawîh ji Xwedê re Allahu Ekber, wextê ku bi cemaet bê, min niyeta ez li mêj kim du rik'a sinetê terawîh teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber, niyeta wî jî vî şikliye û gereka do do tu bike û 20 rik'eta bike û piştî li mêja îşayê tu bike, evana û tu niyeta xwe lê bênê, evana şertê terawîhê ne gereka tu vana bi cî bênê, ez silavê xwe ji we re dişênim û ji niha de jî ez Remezana we pîroz dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.